Ez ne wir bû bejna xwe da huba wa. Lê lê xezal xezalê dînê wezê xezalim xezala çangî darêm ezê werdekim werdeka golî sarê ax de wezê werdekim werdeka golî sarê. Balî çaxê wezê dilketiya xortekî tûre bûm. Salê wî sal kundê kor wez dame nawe lepê xwe dixwarim xezala me hey lê lê wê wî delala me hey lê lê wê hey lê lê wê. Lolo gundo Minê xezalek rakiriye ber min revî Wey malîno minê delalek rakiriye ber min revî Were ber min revê û ketiye pêşa xezala min destî zozan mêrgizevî Wey kul malê wekî sede 20 sal emrê te be wezê sûretê te sor bigirim bidim ber wî devî xezala me hey lê lê wê wî delala me hey lê lê wê hey lê lê wê. Kevneşopiya dengbêjiyê ya ku di pêşketina dîroka devkî û muzîka kurdî de xwedî cihekî girîng e. Bêguman di vê yekê de rola herî mezin a dengbêjan e. Bi saya wan dengbêjan nifşên her serdeman hem ji çanda xwe dûr neketin û hem jî ji dîroka xwe agahdar bûn. Ji ber vê yekê ku dema di çand û hunera kurd de mijar dibe dengbêj, gotin û nêrîn jî bi baldarî tên ziman. Efoy Esed jî yek ji wan navan e ku bi nasnameya xwe ya dengbêjî di muzîka kurdî de bûye xwedî cihekî girîng. Ew jî wekî bi dehan dengbêjan hem bi dengê xwe yê bi bandor û hem jî bi berhemên xwe yên balkêş di civata dengê nemir de cihê xwe girtiye. Lê lê xezal xezalê dînê min ê xezalek rakiye ber min bezî weyê tîmê min ê delalek rakiye ber min bezî Were ber min bezî ketiye pêşa xezala min deşti zozan mêrgi derzî Weyê tîmo wekî sede 20 sal emrê te be wezê sûretê sore xete xalî bigirim bidim ber wî devî tu bigezî xezala me hey lê lê wê wî delala me hey lê lê wê hey lê lê wê hey lê. Efoy Esed di sala 1927 de li gundê Heko ya ku Talîna Ermenistanê ji dayik dibe. Malbata wî jî wekî bi sedan malbatên din ji ber nasnameya Êzîdî bûn li dijî zilmê û dagirkeriyê berê xwe dabûn Ermenistanê. Hê di temenê zarok de ew dengê ku wek xelat jê re hatibû dayîn bala kesên derdorê dikişîne. Dema ku kulam digotin ne mumkun bû ku mirov wî guhdar neke. Ev yek bi salan didome. Heya temenê xwe yê ciwantiyê bi dengê xwe yê xweş û balkêş bi awayekî amatorî kulaman dibêje. Ev pêvajoya heya 1958 berdewam dike. Lê piştî vê salê ji bo muzîka Efoyê Esed serdemeke nû dest pê dike. Lewre Radyoya Êrêvanê çawa ku deriyê xwe bi dehan dengbêj û stranbêjên Kurd re vekiribû, ji wê re jî heman deriyên xwe vedike. Beriyê te bihayê beriyê te wê bendo kenam beriyê te wê. Bezra bebdîrelî tê Gwendo dostan deriyê tê wê. Berî beriyê û mezena veriyê te bi kuro veriyê te. Efoy Esed di sala 1958 an de li Radyoya Êrîvanê dest bi kulamgotinê dike. Di her bernameyên ku wek mêvan beşdar dibe de bi dengê xwe yê zîz û qedîfe bala her kesên derdorê dikişîne. Ev yek hem ji bo wî kelecaneke diafirîne û hem jî ji bo guhderwanên wî. Bi saya Radyoya Êrîvanê wekî bi dehan dengên nemir ew jî derfet dibîne ku hestên ku dijî bi awaza xwe parve bike bi hevparê xweşî û jana gelê xwe. Dewranê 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 dewranê. Simbilara nekira siwan sêwa Xanimê korbîne mî dünyayê Şerê bavê Mehmedemî qaza xwe re daniye Evînayî şerê dewra berê esabanê dêwa dewranê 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 dünyayê. Serpêhatiya wî ya li Radyoya Êrîvanê du salan berdewam dike. Di van du salan de Efoy Esed gelek navên ku di muzîka kurdî de bûne xwedî nav û deng nas dike. Her naskirin ji bo Efoy Esed dibe gaveke pêşketinê. Ji şêwaz û hunera wan navan sûd digire û bi vê yekê muzîka xwe pêş dixe. Di vê çarçoveyê de zêdeyî 15 kulaman tomar dike. Gelek kulamên wî jî ji ber hin şert û mercên wan salan nayên tomarkirin. Kulamên wekî Bêrîvanê, Dotmam, Ehmedo Ronî, Were Lolo, Dayê Merûmê û Şîrîn Şêxê ji hin kulamên ku wê serdemê tomar kirîbûn. Her kulam bi rîtmeke cuda, her kulam bi hest û mijareke cuda bû. Bi taybetî kulama wî ya Bêrîvanê yek ji kulamên wî yê herî navdar e. Bêrîvanê kulmal bejna bêrîvana min dara ekêmê. Dara kêmê. Yetîmê. Fêzê razê nare Di nav tarê da gul sosinin Wez merimê Xwedê nizanim ku rabê mê. Ku rabê mê. Wey malî nosîn du berê bêrî vanan xirab kiriye Hukmê kaxazê wê ketêbê yo bo baxe demire melê. Kurmal wezê serê tîreşî tê tê negê. Her dengbêjên ku şopa wan îro jî bi awayekî bandorker di hunera kurdî de hebûna xwe didin der, xwedî şêwaz û dengên cuda bûn. Ev yek ji bo Efoyê Esed jî derbasdar e. Efoyê Esed bi wê qirika xwe ya bihêz dema diloran ne mimkûn bû ku mirov nekeve hestên kûr. Dengê wî dema xwe digihand guhan, mêjî amadekariya rêwîtiyeke bê sînor dikir. Ew hestên ku di dilan de cih digirtin ji xwe weke kûr şiyar dibûn û yek bi yek xwe didan der. Efoy Esed ji ber ku dengbêj bû di ferqa peywira xwe de bû jî. Baş dizanibû ku kevneşopiya dengbêjiyê di heman demê de wek peywireke xwezayî bareke pîroz e. Ji ber vê yekê jî di berhemên xwe de cih dida mijarên girîng û ji rastiya gelê xwe ne dûr bû. Roj dihat evîn, roj dihat şahî û jana ku dihatin jiyîn û roj dihat pirsgirêkên civakê dibûn mijarên berhemên wî. Ên ku hesreta welat dijiyan, xwe li deşt û zozanên dayik û bavê xwe didîtin. Ên ku xwedî evîneke mezin bûn, di hestan de hevdu hembêz dikirin. Ên ku rastî zilm û zordariyê jî hatibûn, wan rojên reş bi bîr dianîn. Qazî kulmal tele çawa bir û çendê we yetîmê tele çawa bir û çendê Ster derketine mezî têne berî bendê gelo malî gundîno sîngu berê qaziya min wisane mînanî kaxazekê meriv bide destê danzde pîra sêzde kala çarde qîza panzde xorta. Şeveke şeve çirya rojeke roje bihara dike nake na ê xan diqaziyê. Carna jî tevî êş jana ku ew û gelê wî dijiya datînî aliyekî û bi kulamên ku dianî ziman di dîlan û şahiyan de guhdarvanên xwe radikir govendê û dibû şirîkê wan demên şahiyan. Wekî di kulama bêriyê te de pêk dihat. Bêriyê te bihayê bêriyê te wê wendo kenam bêriyê te wê. Bezra bebdîrelî diwê gwendo dostan deriyê diwê. Berî beriyê û mezena veriyê te bi kuro veriyê te. Belê, Efoy Esed wekî ku di kulamên wî de jî tê fêmkirin, hunera xwe li ser şêwazeke pir rengî dimeşand. Ew qirika wî ya dengbêjî, erka xwe ya parastina çand û dîrokê bê kêmasî pêk dianî. Efoy Esed bi vî rengî bi salan di hunera kurdî de wek dengbêjekî kevneşopiya dîroka devkî diparêze. Roj diqulibin, sal derbas dibin û Efoy Esed jî kal dibe. Êdî laşê wî diweste, dengê wî bi bêhneke westiyayî derdikeve. Ew rêwîtiya têr û tije heya sala 1999an didome. Lê belê di 29 Kanûna wê salê de Efoy Esed li Rûsyayê cara dawîn xatir dixwaze û diçe li ser dilovaniya xwe û li navçeya Stavrapola Rûsyayê wî dispêrin axê. Bi vê yekê ve ew jî tev li karwana dengên nemir dibe. Lêlê xezal xezalê dînê wezê xezalim xezala çangî darê ezê werdekim werdeka golî sarê ax de wezê werdekim werdeka golî sarê Palî çaxê wezê dilketiya xortekî tûre bûm. Salê wî sal kundê kor wez dame nava lepê xwe dixwarim xezala me hey lêlê wê wî delala me hey lêlê wê hey lêlê wê. Gunda Minê xezalek rakiriye ber min revî Wey malîno minê delalek rakiriye ber min revî Were ber min revê û ketiye pêşa xezala min destî zozan mêrgizevî Wey kul malê wekî sede bî sal emrê te be Wezê sûretê te sor bigirim bidim ber wî devî xezala min hey lê lê wê wî delala min hey lê lê wê hey lê lê wê wey lê Li ser koça wî ya dawîn demek ku ji salan pêk tê derbas bû. Lê belê ew kilamên ku Efoyê Esed bi qirika xwe ya dengbêjî diafirand ji hunermendên nifşa nû re bûne çavkaniyên giranbuha. Kilamên wî her çiqas şêwaz cuda bin jî di hunera xwe de bi kar dianîn. Bi vê yekê ve Efoyê Esed jî wekî bi dehan dengên nemir ên din car din bandora xwe ya li ser muzîka kurdî bi me dide hîskirin. Her çiqas bi me re nebe jî. Lê lê xezal xezalê dînê min ê xezalek rakiriye ber min bezî. Weye tîmê min ê delalek rakiriye ber min bezî Were ber min bezî Ketiye pêşa xezala min deşti zoza mêrgê derzî Weye tîmo wekî sede bî sal emrê te be Wezê sûretê sore xete xalî bigirim bidim ber û devî Tu bi gezî xezala min hey lê lê wê Wî delala min hey lê lê wê Hey lê lê wê Biwe hey lê. Dayikê qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme leme. Lêle dema dibe herçî derdê we bî nike ditî Ajî min wa domama min e keçik. Ata kurê Zeyna pîr bû bi kelama ewayan bû ez newir.